Birêz Îbrahîm Şêxo çalakvanê Efrînê ew dê li gel me be. Birêz Şêxo tu gelek bi xêr hatî. Bo me behs ke ku heta niha çend kesan berê xwe dane Efrînê ji van taxên kurdnişîn derketine û doh jî rêveberiya Efrînê got ku 20,000 mal hatibûne Efrînê. Ev rast e? Silav rêz ji bo we ji bo hemû kesê me temaşe dikin. Di bo rastî koçberî çêbî piştî her du derî vekirin ew kerîdorên mirovî navê dikin Siryan û wê Ewarit kesin derketin gihîştin Efrînê hejmarê jî çûn hundirê taxên Helebê din hejmara wan gelek ne pir in yanî wek A berevaniya sivîl yanî a dîfaa medenî divê digotin 2324 kes ragihandin wana. Lê belkî vê hejmarî yanî kêmtirî wê derdora wê bi bin lê em tiştê vê zanin kes hemî derneketin yanî taxê Şêx Mesûd Eşrefî em ji bîr nekin hejmara wan derdora 450,000 heta 500,000 heye û benzîn jî kêleka wê heye yanî hejmar Piranî xelkê di wê taxina de mane pêlên koçberiyê zêde çênebîn kes li hev jî derneketin. Yanî nexwestin malê xwe vala bikin carek din koçber bibin. Baş e. Rewşa wan malbatê ku derketine hatine Efrînê çawa ye? Ew li ku derê tên hewandin? Ew kesê derketine Efrînê piraniya wan çûn cem mirov û xizmên xwe yanî ê hene xwişk û birayên wan in, cîranên wan e, gundên wan we çûne. Yanî heta niha li civî cihbîna wan xelkê Efrînê xwedî wan derketiye. Yanî in rûspiyê wan e, em çalakvan in, mirovê hev in. Vê alîkariya kirine heta naka çi hacetê wan derê wan yanî mîvantî ye. Ji ber ku ew çûne ne ew bimînin demek yanî heta aloziya şer bisekinin vegerin werin. Yanî ev tiştê tê belavkirin ser ragihandinê wan rêveberiya Efrînê ez dibînim piranî wê karê tê kirin xelkê Efrînê bi xwe dike çalakvanê wan e rûspî ne. Û xizmê wan e. Îcar her ew bi xwe xelkê Efrînê bi xwe ne yên ku hatine yan jî ne hemî ew in yên Efrînî bi eslê xwe Efrînî bin? Piranî jî ne xelkê Efrînê ne, berê koçberê Efrînê hatibin Helebê mecbûrtî bî niha ne derketin çûn were. Ez tişta din jî bala we bişînim malê wan ê ku xelkê koçberê Efrînê li Helebê dimînin Ê li çîne Efrînê malê wan nedan wane, erebên hewr neticiyê wan dane, hew jî mecbûr bûne cem xelkê wane, cem xismê xwe wane. Û pêdawîstiyê wan yê ku niha divê li ber dest bin ku ev xelke pê bête hewandin, alîkarî çawa digihîjin vî xelkî, çi pêwîstiyê wan hene? Ez tekez dikim alîkariyên malbetî ne nav xelkê xwe de ne. Yanî ti alîkariya tê gotin ew tiştine ye. Yanî kesin hene heta erebeyên ew ji Helebê birine gihîştine Efrînê lazim e ew yanî wa bidan xelkê hene yanî kiriya ew erebeyê çûnî ji gihîştine dane. Yanî vê Ragihandina wan dibêjin me alîkarî pê derkiriye, ez tekez dikim, ez dengê xwe dibêjim bi xelkê Efrînê re, xelkê Efrînê dikin û sipiyê wan dikin, ev saziyên xêrxwazî vir ev tiştê dibêjin piranî ji bo ragihandinê ne nebêtin. Kek Îbrahîm tu te jî amaje pê kir ku ew xelkê hinekî ji wan yên ku vedigerin xelkê Efrînê bi xwe ne lê Ereb di malên wan de ne. Dema ku ew vedigerin di vê demê de ew malên wan teslîmî wan dikin? Ê di Erebê de ji mastır ketine piraniya wan çûn taxên rejîma yanî aliyê rejîmê hikûmetê tê din. Lê kesê Efrînê yê di derketine çûne Efrînê û kes hene xelkê Efrînê jî nika derbasî Efrînê be ji ber ku ji bo girtinê ravandin ji xwe çênebin ew jî çûne taxê hikûmeta Sûriyê aliyê din cem rûbê dixwe. Û malê wan kesên Kurd ê çûne Efrîn malê wan re destê wan nekirine. Yanî ev niha bi sê rêveberiya herêma Ezazê ji me re cîkî derdixîne wek divê hevî cî niştecîbîne kesê koçber bîne em ê di bi derê kin. Yanî ne ji Efrînê ji rêya Ezazê dixwazin ji wan taxê wan vala bikin kes li din erebên hevûrde çawa li Efrînê cih kirin werin Şêx Mesûd û Eşrefiyê xelkê vala bikin. Radestî we erebna bikin. Ew malbatane hejmara wan gelek in? Hejmara wan yanî. Texmînên te tê îhsaniye wa zêdetir tune ye lê tiştê em dibîstin me gotine kesin henî jî heta çûbîn giştî wê gavê neva vegerin werin Helebê malê me nadin me em nikarin wir bimînin em nan cem xelkê namînin malê me li Helebê ye em ê vegerin malê xwe bila çi dibe bibe. Dê şê bo me behsa proseya wê vegera xelkê ke hîna berdewam dike? Yanî ev helwest agirvestik çêbibe û em dibînin ev yanî tedexulên navdewletî çêdibin wek Amerîka, wek Brîtanya tehzîr dike, wek wezîrê karê derve Îsraîlê yanî dibêje ev yanî sûcekî dij mirovatiyê ye û ev erkê xelkê Kurd ê parastina civaka navdewletî kiriye û şerm e û gune ye lazim e ku ev şer bisekine. Em di wê baweriyê de ne ku belkî her şer agirbestek çêbibe û xelk hemî kesê çûne dibî em ê vegerin cî û warê xwe ne li wir bimînin. Astengiyê ew behs dikin. Yanî niha di vegera xwe de mana wan e çi tiştekê din wan lazim e? Tiştî ez bibêjim niha taxa Şêx Mehmûd Eşrefî ye în di bin kontrola rêber ew ê di rêveberiya xweser û hêzên hundirîn e lê taxên din hatine valakirin. Ez dixwazim bal biçim ser we jî wan taxa Sirya, Nercela girêdayî Eşrefî ye hewna ê kontrola rêveberiya hikûmeta Sûriyê ne. Li wê derê jî xelkê werê derketine koçber bîne û em bêr nekin xelkê Siryan piraniya wan jî Kurdê Efrînê ne ew jî derketine lê piştî derketina wan hemî malên wan hatin talankirin yanî ne li Cela e li Siryan e mal hatin talankirin ev grûpê Emşat û der bi navê Wezareta Berevaniya Sûriyê ew du derê dibînin xelk derxistin û talan kirin. Û xelkê me yê Şêx Mesûd Eşrefî jî yanî heta niha malên wan în yanî em dibînin hew tax dorpêçkirî ne ji ber ku hîn hêzên hikûmeta Sûriyê derbas bûne. Wezareta Bergiriya Sûriyeyê dibêje em ê yek û nîv yanî dikarên piştî bêjin piştî çendeke din dê êrişê encam bidin. Îcar rewşa xelkê çawa ye? Derûniya wan çawa ye? Ev gefe çawa kartêkirinê li wan dike? Ev ragandina Wezareta Berevaniya Sûriyê dibêjin taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê wek em yanî nuqteyên êrîşê wan em dikin leşkerî ne û ji ber re rewa ye û em jî em dixwazin li wê derê em kî wê hikûmetî li wê derê yanî rêveberiyê xwe ser derxînin lê em jî bersîv didin em dibêjin yanî xelkê me yê sivîl wê derê berdora 450 hezar kes tê de ye bila 20 hezar 25 hezar xelk derketibê lê piranî wir de Şêx Mesûd, Eşrefiyê, Benî Sêd ev guleyê tê baran niha berî pê çend deqan welatîkî 50 salî bi guleya temasê wan lêxistin şehîd ket. Nexweşxanaya Şehîd Xalid Fecir bangaziya xwe dike, lewaz lewaztî heye û derê zeîfî heye, dorpêçkirine berî şer çê bibin, alîkarî derbas bibine dibî, yanî rewşekî mirovî gelekî zehmet e. Bi rêya qenata Rûdaw em dibêjin em dixwazin tedexulekî navdewletî çê bibe, ev şer bisekinê, carek din em berê xwe didin Herêma Başûrê Kurdistanê. Bi rêzdar Mesûd Barzanî, ew Bafil Talebanî, ew hemî hêzên me yên Kurdî, Dem Partî, her kes daxwazê xwe bikin, tedexulê xwe bikin. Şêx Mesûd ciyê Kurda ye, ew niha dixwazin çawa Efrîn binpêkirin kirin, çawa Kek Îbrahîm, baş e. Ji me re bêje li gor agahiyên ku li cem we hene kesek îro miriye yan jî yanî canê xwe ji dest dabe ji ber van êrişan yan birîndar bibe, amarek ber destê we heye? Ez berê te bi telefona we bidim, welatîkî 50 salî jiyana xwe dest da bi guleyê wan û hejmara kesên ê hatine birîndar heta niha 58 in û kesên qurbanî jî neh in. Baş e. Baş tu tişeyî bû me navê wî, temenê wî, zanyariyek ber destê we heye ka yê kîjan gerekê ye? Li Şêx Meqsûd e yan Eşrefiyê? Na ev li aliyên Benî Sêd polîsîkî bû derê ye. Li wirê gulevî û barandin berî vê hema derdora saetekê temenê Li ku derê bû Kek Îbrahîm? Li Benî Sêd, aliyê Benî Sêd şixwe ye. Baş e, baş e. Gelek spas bo we birêz Îbrahîm Şêx û çalakvan ji Efrînê hûn li gel me bûn. Gele bi xêr hatin.